Pêşangeha Hunerê ya Navneteweyî bi beşdariya sedan hunermendên ji welatên cuda cuda li Koşka Kongreya Lutfî Kirdar a Îstanbulê hat lidarxistin. Di vê pêşangehê de hin hunermendên Kurd jî bi berhemên xwe beşdar bûn û cihê xwe li Pêşangeha Hunerê ya Navneteweyî ya li Îstanbulê girtin. Her yek ji hunermendên Kurd bi berhemên xwe ev pêşangeh xemilandin û wan hunermendan bi berhemên xwe bal kişandin ser çand û hunera civaka xwe. Şêwekar Hakan Yaşar û şêwekar Haydar Ekînek ji du Kurdên tevlî vê pêşangehê bûne ku ew jî bi beşdarbûna pêşangehê keyfxweş in. Şêwekar Yaşar Kurdeke ji Anatoliya Navîn ji bajarê Konyayê hatiye dinê û ev sih sal in li Norveçê dijî. Hunermend Yaşar dibêje ku huner ji zarokatiyê û pê ve di dilê wî de hebû û heta niha nêzî 15 pêşangehên wî hatine vekirin. Mirov me dipirse çima tu resmê xwe sîma xwe çêdikî? Ez dibêm mirov li xwe hez bike ku dû re kesî din hez bike. Û yekê jî min nû çêkiriye. Ez dibêm mirovîk dike veneya nû çêke, siftê xwe çêke, dû re heqê xwe bûyne mirovê din çêke. Sewê min siftê xwe çêkir û dû re mirovê din çêkir. Û dere han jî resmê han jî ez dibêm huner esil huner li pêşengê me ez im. Û zanatê em pahayê jî ez im çi vir de. Çunkî her her veneyek parçek min e. Şêwekar Yaşar bi berdewamî jî got ku ew ê piştî pêşengeha Îstanbulê pêşengeheke li Diyarbekirê jî veke û wî ji Kurdan xwest ku ew weke muzîkê zêdetir giringiyê bidin şêwekariyê jî. Kurd me axtê dibên hunermend bes dengbêjî xwe û saz û govendê tiştî weng dizanin. Hunerê bi quvet e, li dunê bi quvet e. Yê pê dinê qîmetê hunerê xwe bidin. Çunkî huner li siyasî jî quwettir e, li her tişkî quwettir e li dunê. Li aliyeke din ve jî şêwekar Haydar Ekînek jî ji bajarê Wanê ye û ew li Îstanbulê dijî û bi berhemên xwe tevli pêşangehê bûye. Ekînekê ku ev sih sal e vî karî dike jî di berhemên xwe yên pêşangehê de zêdetir balê dikişîne tundiya ser jinan. Ser yaliyê memleketê me û bajarê me hez dikim. Ew derê zor zehmetiya jina qîzê teze hê zartê têne zewicandinê. Ew jinê ekonomiyan çênabin ez hez dikim ser tiştek îsa çêkim. Çunkî jinê me jinê me pir delal in, pir ezîz in. Ew zor zehmetiyan hez nakim bibînim. Virha projeyeke mezin ser jina ye. Hêjayî gotine ku her du hunermendên Kurd ji bo pêşeroja jî diyar dikin ku ew dixwazin li bajarên Kurdan ji pêşengehan ji bo hezkiriyên hunerê re vekin. Mem Botanî, Dengê Amerîka, Îstanbul.